Roj baş, roj baş, merheba ji we re. Heva taban noka bes ez dixwazim fikrê awê robîn û doketinê avê li med û cezir. Heva em li behr behrê Atlasî ne ew muhît li Atlasî. Welax pê dinê noka bi derê qûym zîyoyê av negiştî vir vir û 24 saete av negiştî vi derê. Li vi derê orta dest pê dibê av sake porîkê ter e yanî av Berî vê çend saeto li vir bî û her kî di darê hîn qise dike nako sêr kir vi derê hîn ov lê heye hîn tu ovê dibînî yanê qise ovê berî vê di sê saeto ov li vi derê hebî elmuhim bes mero bolê xwe pê dî hev ovê behrê ovê behrê girro dibê se 4-5 metre ro dibê fe digînê jûr vi derê. Ji wê cî zî û milba mirandî digînê wê derê. Û vê emeliyê çawa ev ro dibê teban xwe dirêj dike yanî xwe pehn dike fere dike cî xwe û çaxê ke av do dikeve av ji hevde vedikişe yanî fe ji me dûr dikeve bolê xwe didin dûr ketîne xwe. Û ev emeliyo rûyê du cara dibê û êge teban vê tiştî dike cazîbiyê hêvê me got. Hûn ku zanin. Bes ez dibêm pir tişkî balkêş e ino tu rûyê du caro vê emelîyo dibê. Du caro di 24 saete de. Û tiştîn balkêş çi ye? Yani taban ulema û deroj lîste çêkirine kanin bi te re bibên noka av di merhelê robînê de ye û çixwe ji hevdi dikişê êkê çixwe dirêje bidê heta saet çendo bi deqe didin te û û çaxê çaxê ke ve dikişê nav hevde yanî yanî av da dikevê bi te re dîsa we dibên bi te re dibên heta saet filonî û deqa filonî êkê biskirê paşê emeliyê din dest pê dikê yanî tu balê xwe didî îşte ilim giştî ku derê û û em giştin ku derê. Ez dilî we bixim rojek xweş ji bo we giştiko demek xweş. Dinê germ bês germ avê. Dica. Aha. Ev jî carek din li ber Muhît Atlasî li Fransa. Nexwestiye ku av yani ber avê şatê kêmtir bîye, kintir bîye, çiçiktir bîye. Hemû berê vê bi sê saeto bi derê pir tehm bî. Av nako di merhelê robînê de ye. Radibê ji hev dikişê, xwe tehm dike. Û xelk teban hûn ê dibînin. Têde davê xweş in vi derê. Avê xwe jî hênik e, pir hênik e. Cewî vi derê jî teqrîben timî heraret yanî tu urtê 20 50 heta 30 50 de ye. Ne pir germ e di hovînê de û avê xwe jî pir hênik e. Pir xelk tên vi derê. Êgil pêlo dinin, pêlê di behrê dero pê pir şo dibin. Bilindbînê xwe meqûl e, ne bilindbînikî bi tirs e. Bilindbînê xwe teqrîben metrekê heta sê metre ye. Erê. Oy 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 oy.